Guhdarên berêz em berdamin li pêşkêşkirinî bernameya Kurdî ji Radyoya 2000 FM. Parêzer û çalakvan Mehmûd Kalo ji bajarê Kobanê lê ew niha li Alemanya dijî û endame li mekteba ragihandin ya çalakiyên ji bo rojekî serbixwe ta ku zêde li ser kar û xebatên wan bizanibin ew niha ji Alemanya tev me ya ser xeta telefûnê. Kekê Mehmûd roj baş û spas bo dem û beşdariya we li vepevîna tev Radya 2000 FM li Sydney, Australya. Dem baş keke Mistefa, spas ji we û ji dengê Australya re. Kek Mehmûd li gor agahiyên dest me da we li Alemanya komîtiya ke demezrandiye bo xwe amadekirin li hin çalakî û xwepêşandanên derbarî sedsaliya Sykes-Picot tu bikanîbî ronahiya ke derbarî wan çalakî û wê komîte hatiye demezrandin bidî me û guhdaran. Baş e keke Mistefa, bi rastî em wek komîte a ji bo rojeke serbixwe wek grûpek kesên xort û û rewşenbîr û kesên hane xwendevan li ê serbixwe li welatên Ewropa dijîn. Ê me wek dibêjin hîvî û omediyên me gelek hebûn me bêtirî carekê civat me çêkirin civata tewrê mezin me li bajarê Êsînê çêkir li cema wek nêrînek çêbû divê em kesên li vê derkê wek rewşenbîr û kesên hane xwendî û kesên em bibêjin li vê derkê jiyana xwe derbas dikin bêtirî wan ji xortên hane çalakvan in. Em karekî li li vê derkê bikin. Lê herî tiştê hanî ku bala me kişandî ew ya bi rastî plana plana îtîfaqê Sykes Picot bû a ku sedsalî di demeke nêzik re ser re derbas dibe. Me va kara danî pêş xwe ku em vî karî bikin. Bi rastî ê me ji bo çi me sloganek danî ji bo rojek serbixwe. Roja serbixwe Me li pêş me tiştek heye yan jî em partîk siyasî ne em dixwazin Kurdistaneke serbixwe çêkin. Li ê me mebesta me ji vê gotinê giştî em Kurd di çar parçan de di 365 ran de em di teqreq û ecendatê hizbî û meşakilê em bibêjin coğrafî ku di meqemê me de çêbûyî em derbas dikin. Ê me hedef û mebesta me ji vê meselê giştî ku em karibin Kurdan bi tevayî li her çar parçan di roke tenê de û bi kêmanî di roke tenê de di salê de em kanibin wana bigihîn hevdê di bin ala Kurdistanê de. Bi rastî em kanibin wek dibêjin pozîtîvekê çêkin di nêv mujtema ew di nêv civaka Kurdî de bingehekî xwe yê sîvîlî hebe, kesên rewşenbîr û xwendevan tê de ne, kanibin wek bibin opozîsyonekê di hundir civaka Kurdî de ku kanibin Tiştê hane wek dibêjin bi rengekî îcabî li salihê qewmî qediya Kurdî bibin li em nabêjin li dijî partî û li dijî dijî kesekî lê lê bi kêmanî bi kêmanî karibin hedef û mebestekê xwe wek dibêjin samî hebin di hindir va teqerek û di hindir va em bibêjin kêmayîn hane ku partî dikin ew hinek partî dikin ew wek dibêjin saziyek sîvîlî li hember wana çêbibe em karibin Kurdan bigihîne hevdu diroke tenê de bi kêmanî diroke tenê de di bin ala Kurdistanê de di bin hedefeke tenê de. Bêguman ev gavekî baş û pîroz e ku armanca we salê carekê Kurdan li jêr navî netewî bigihîne hev û di wê rojê de bercewendên netewî bidin ser bercewendên hizbî û siyasî. Baş e keke Mehmûd ew komîta we serbixwe ye û Kurdên hemî beşan tê de hene? Komît bi temamî bi tevayî bi serbixwe ye. Li Kurdên hane ku niha bi me re amade dibin bi rastî ku em komîtê niha me amade kirî bêtîra wana em Kurdên Rojava ne ê ku niha em li vê derkê li welatên Ewropa em dijîn. Bele. Wekî dinê me wek bêjin bangînî kirî hemû hizbên partiyên her çend partiyê Kurdistanê partiyên me niha em bibêjin Kurdistana Bakur wan jî amadebûna xwe daye ku me re alîkar bin di vê çalakiyên me de. Partiyên Kurdên me Rojava û Başûr û Bakur bi tevayî yanî hîn wek dibêjin bi rengekî cuda cuda têkilî nebûye lê bi rengekî pir wextê ku em hevdê dibînin û ku her lê va partiyane bi temamî ew xwe didin alîkariya xwe didin û ku vera bixebtin di vê rê de. Baş ev çalakiya derbarî sedsaliya Sykes-Picot we kengê cî bigire? Dikanî ronahiyakê derbarî wan çalakiyên bidî me? Erê mamoste wê li bajarê Kolnê li di çardî meha Eyarê de wê li meydana Hio Market wê cî bigire ye. Bi rastî va çalakiyê me jî kek Mustafa em dibînin wek tehediyakê ji me li jê re. Eger ku em ser bikevin em karibin wek saziyeke civakî di hundir civaka Kurdî de em çê bikin bi rengekî opozîsyon yanî bi rengekî îcabî ku kanibe bak vê mehematê xwe re wê li pêş me hîn çalakiyên din hebne wek dibe bi rengî similêran be bi rengî wek em bêjin maşên gulover be ku tê cî tê de danûstandin û guftugoyê hebe çi tiştê ku em karibin em em bixwazin îspat bikin em ne bes tenê partî kanin em bibêjin Caran yan jî probleman çêbikin ji civakê re, em karin îspat bikin û em wek kesên çalakvanên ji civaka sivîl û kesên rewşenbîr û kesên xwendevan em em jî karin em karekî bikin bê ecendatê hizbî bê ku mesalihê me teng hebin di vê meseleyê de. Baş e kekê Mehmûd na wekî em zanin te nêzîkî heft meh wekî penaber li Alemanya ye û bi deh hezaran penaber ji Sûrê, Kurd, Ereb gihîştine Alemanya rewşa wan niha çawa ye li Alemanya? Mamoste bi rastî rewşa penaber yanî dema ku qalî penaber dibe bi rastî ê min wek bi Kobanî jî jî cîgerê min ji hindir de dişewite yanî. Belê. Rewşa penaber zanî hatin wek te gotî bi deh hezaran çêbûne. Pir cîn hene, pir kes hene ez baş nas dikim rewşa wan hîn gelek gelek zehmet in. Belkî em nikarin loman bikin li welatên Ewropa ew li welatekî binê Almanya ew lomên mezin em bikin. Lê bi rastî bi rengekî pir zehmetî hinek kes tê re derbas dibin. Ez zanim ez pir kesan nas dikim salek û sal û mehan salek û sê mehê wan derbas bûn li vê welatî. Heya niha ne mehkeme kirine, ne tiştek kirine, ne mesîrê wan îgêliye. Got dibêjin di haleke çi de îş dibin, di haleke yanî psîkolojiya nefsî wan, psîkolojiya wan ne baş e. Ew nizanin dike çi were ser rêyê wana ye. Em nizan yanî dirê dirê dengê Astralê re heger ku dengê Sydney re heger hûn kanibin kesek kanibe yanî wanî wek bankinek bibe ji hikûmetên Ewropî taybet ji hikûmeta Almanya re çareserî ji vê meselê re yanî bi kêmanî bi kêmanî her kes mesîrê xwe zanibe çi ye ya ez dikê li vê welatê bimînim ya ez dikê vegerime yani ez pir kesan nas dikim divê wellahî ez nizanim ez dikê çi bibe ez dikê vegerim ez dikê bimînim wellahî em nizanin. Bi rastî hemekî zehmetî heye. Dîsa ez dibêjim spas ji welatên Ewropa û bi taybetî ji Almanyayê re pir kes wextqasa însan bi cî kirin, wextqas însan hat mal kirin lê di wextê wê wextê re jî pir însan hene bi rastî hîn di kampan de ne, di heyman de ne, li derên hane mêrî heta pir cîne ez zanim bi malbat bi hindirî xanîkî de ne. Yanî ez rewşek pir pir zehmet cîne de derbas dibe. Belê. Baş e keke Mehmûd te bi xwe temamiya jiyana xwe li welêt û bi taybetî li bajarê Kobanê temam kir. Te çi ferq û cawazî navberî jiyana Ewropa û jiyana welêt dît? Bi rastî ferq û cawazî pir e mamoste keke Mistefa. Ez yanî wek min çel 41 sal jiyan li Kobanê derbas kiriye. Jiyana me jiyana yanî Kurdî em bêjin taybetî Kurdî yanî. Belê. Bi rastî tu tu alî xwe hene. Yani alî jiyanek wek dibêjin jiyanek bi qolayî bi ek ereb dibêjin besît derbas dibe. Li alî din gelê Kurd û civaka Kurdî civakeke xwendevan e û civakeke wek dibêjin rewşenbîr û museqefe pêşketî ye. Yanî me kanibû du alî bi hevdira derbas kirina, yanî him ew jiyana bi qolayî û besatet bê, him jî me jiyana xwe derbas kir ne bi jiyanek em bibêjin teşedut tê de hebû yan tiştek hebû yanî bînê ew kesên hane radîkal. Civaka Kurdî bi vî rengî bû, pir xweş bi me derbas dibû. Civaka Ewropî civakek wek dibêjin jiyana wan helekî çîkî pir yanî ji a me mueqedtir e, ji a me zehmettir e, girê wê çîkî zehmet in, yanî girê wê zehmet derdin. Wek dibên bi rengê bürokratî li vî welatî pir e û tiştê xwekî mewaîdîn û tiştê xwekî pelgin û tiştê xwekî ew in. Bi rastî em vî alî em zehmetiyê pir dibînin. A dê jî wek dibêje yanî a her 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 penaberek û her koçberek zane û û tu jî yek ji wan re mesela xerîbî û gurbetî bi rastî pir û pir pir yanî zehmet e li me em vê Belê. yekê. Belê dem dem û sal gerek in ku mirov tevle wê civaka nî û zimanê nî û erf û edetê nî bibe lê em hêvî dikin wîn li demekî nêzik teqlime û cewî bîn. Baş e kekê Mehmûd niha wekî zanî 5-6 sal e rûş Sûriye di nav şer û malwêranî de ye ev berî çend hefte ne agirbest dest pê kiriye. Tu bêjî ev agirbesta navberî hikûmatê û opsiyonê serkeve û Sûrê aştî û aramî tê de cî bigire? Wala keke Mustafa em hêvîdar in ku ev şer û pêtûna dawiya xwe were êdî. Bi rastî civaka Sûrî û civaka ê derdorên Sûrî yanî bi rastî êdî westiyan ji vê meseleyê yanî. Yani na wek Sûrî tu tê bêje welatê Sûrî yanî seranserê xwe xerabe bû ji teanut û ji ji qafseqetiya rejîma Sûrî. û destên derdorê ê ku ketî kî. Yanî em bibêjin a rewşek wek wek binên herêmê Kurdistanê bi rastî pir zehmetiyan dibîne ji ji va krîza Sûrî ku derbas dibe. Bi hezaran Kurd min hane Rojava îro dijîn wek penaber li Kurdistana Iraqê li herêmê Kurdistan. Ewna jî pir zehmetiyan dikişînin, pir caran nikarin bi wek divên bi wacib xwe bi rengekî hanî baş. Carna mêrî zehmetî çêdibin, carna mêrî întîxalat çêdibin. Yanî bi vî rengî em bi rastî dixwazî hêvîdar in ku va dawiya vê krîzê bê. Lê kînga were carna yanî wek xwendinên siyasî tu mêrî tu dibêjî zehmet bû wê pir dirêj bike. Carna merî bi rastî yanî krîza Sûriyê wek dibêje ne bi rengê ti krîzên ku di Di va demê wek ne bilê kirin ne bihara erebî re teşbîhe tiyan nedibû yanî. Em hêvîdar in xelas be û hêvîdar in van bileta vegere welatê xwe hêvîdar in piştî vê xelasbûnê de bêguman mafên Kurdan bên sebitkirin, bên tesbîtkirin di destûrê Sûrê de. Parêzer û çalakvan Berêz Mehmûd Kalo ji Alemanya me gelek spas dikin bi hêviya win li va kar û xebat û çalakiyên xwe bi serkevin serkeftinên bo we daxwaz dikin eger dawî hez dikî tiştekî din bo me û guhdaran bêjî fermo. Em jî we spas dikin bi navê komîta karên ku em bikin ji bo rojeke serbixwe em dengê Astralya em spas dikin. û em wek dibêjin di riya radyoyê were em bangînekê dişînin ji her kurdek ku îro li li welatê Ewropa dijî û bi taybetî li welatê Almanya dijî beşdarî li va karê me bibin. Ew jî wek dibên ey her şexsek musahim bê di vî karî de em karibin wek civakekê çê bikin, civakeke sîvîl û civakeke pozîtîv li ber Şaşî û tiştî şaşî hene ku partî dikin, şaşî ku kes şexs dikin, kî dike grûp dike, kî dike em karibin wek bengehekî çê dikin ji gelekî ji civakek Kurdî pêşketî re em di rê Radyo Astralya re bangînê ji her Kurdekî re dişînin ku bê di riya çardî eyarê li saha Haymarket li bajarê Kolnê li çalakgeriya me hazir bibe. Û wek dibêjin ê ku me re hazir bibin va çalakî em bikin me xwest rengekî xwe wek dibêjin tendîk yanî hebe him jî mehrecan bê we mamostên bi me re hazir bibin mamostê me mezin Şivan Perwer, Nîzamedîn Erîç û Birader û pir hunermendên me din hene hinek ji Kobanê ne û ji Efrînê ne û belkî ji her çar parçeyê Kurdistanê hebin bi ev kesana me re hazir bine di meşa me de û wek dibêjin di î'tîsama me de wê hazir bin li bajarê Kolnê çardî eyarê de li meydana Hiomarkê. Dubare spas keke Mehmûd. Spas te kekê Mistefa canê te sax be seadeta xweş be. Guhdarên berêz we guhdar hevpeyvîna tev parêzer Mehmûd Kalo kir ku ew ji Alemanya tev me bû ser xeta telefonê Şeyda û welatê min. Welatê min katukanî Ka jiyana ka mîranî Li çaraya jî birînî. Alî din umîd nîne. Lalîkî şer xwîne xwîne. Lalî din umîd nîne. Ji ezmana em bitirsin. Her tiştî ra dibarîne.